Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed di bernameya taybet a televîzyona me de rageşiya li Rojhilata Navîn bandora wê li ser Sûriyê nirxand. Îlham Ehmed dibêje, divê Rêveberiya Şamê tişta li Îranê qewimîn dersan jê derxîne, dîzayna Sûriyê yek alî nemîne, hemû pêkhate karibin cihê xwe di nav de bikirine. Krîza çêkin. Em naxwazin bi rastî. Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed rageşiya li Rojhilata Navîn bi taybet şerê Îran û Îsraîlê bandora xwe li ser Sûriyê nirxand. Îlham Ehmed dibêje, tişta ku li Îranê diqewimin divê Rêveberiya Şamê dersê jê derxîne û heger rewşa heyî nebîne wê şaştiyê bike. Rêveberiya Beşar bi sala Her tim ev bawer kir, got piştgirê min henin, îşte xelkê ku li kêleka min hene, dewlet hinek alîkariya min dikin, yek Îranê, yek Rûs e. Bi vana bawer kir û ev qasa sal bi rastî guhertin nekir. Îniha eger ev jî were li ser eynî şopê bimeşe, bi heman hişmendiyê bimeşe, ew ê jî carek din şaştiya bike. Ji bo wiya va rewşên li Îran çêdibe, em bixwazin nexwazin, li tevahî herêmê bandor dike. Dibe ku rêvebiriya demkî a Şamê bi rastî vê rewşê rast bixwîne û bikaribe li gor wê dîzayna hundirîn a Sûrî tevahî hem danûstandinên bi pêkhateyê re, bi civakê re, bi jinan re vekirî be û li her kesî guhdar bike û li gor wê dîzayna Sûrî çêbibe. Yani tek alî çêbibe ev ya jî wê Her wiha Îlham Ehmed qala rakirina cezayên li ser Sûriyê û di berdêla wan pêkanînan de daxwazên hêzên navneteweyî ji rêveberiya Şamê re jî ev tişt anî ziman. Di demek kin de kesî texmîn nedikir. Qedexan qedexên li ser Sûrî rabûn mesela ê çûn û hatinan. Dervî wê cezayên ku berê li ser rejîma Be'es hatibûn deynandin mesela ew ceza hatin rakirin. Lê zemanê wê şeş meh in. Yanî rakirina van cezaya heta şeş mehan e, şeş mehan şûn de carekî dî tê nûkirin. Evaya wek firsetek zêrîn ji rêvebiriya Şamê re hatiye dan. Firsetên pir mezin in. Lê ewa wê çi ye? Yanî bedîl bedelê wê çi ye? Bedelê wê ku Sûrî pêwîst in neşibê sîstema berê xwe. Yanî neşibê a 2011 û piştî 2011 heta berî 2011 dibê neşibê wê. Dibê Sûriyeke nû bê û li ser vê esasî ev qasa firsat, derfet hatine dayîn. Yanî ji ber ku yanî şera hat Îran ji Sûrî derxist, Rûsya sînordar kir di hundirê Sûrî de. Bedelê wê jê re dibêjin îşte tu jî gereke guhdar bike yanî sedemên ê ku bû krîz di hundirê Sûrî de der bike herî kêm wa sedema ji ortê rake. Feqet rewşekî wisa ew heye.